Ji kampa Şehba Îbrahîm Şêxo berdevkê Rêkxistina Mafên Mirovan li Efrînê. Mîvanê min e kek Îbrahîm ew êrişên ku têne kirin qet ti tesîra wan êrişan li ser xelkê kampa Şehba dibe yan na? Şev baş ji bo te ji bo hemû kesê me temaşe dikin. Hev êrîşên hovene ê hêzên dagirkeriya Tirkiyê û fasîlên çekdar girêdayî wan bandora wan li ser xelkê me dike çawa rewşekî ne aramî rewşekî bi metirsî da xelkê me de heye rewşê we çawa bibe heger êrîşkî din bibin yanî hev êrîşê van çar sal in li ser vê herîmê berdewam in û tu jî mamoste Dilbixwîn dizanê xelkê me ê koçber bî Efrînê ne yanî bi darê zorê bi çek û sîlehên Tirko em koçber bîne. Lê Tirkiye dixwaze ji niva vê êrîşên derdorên herîmên Şehba, Şêrawa dikê heroj yanî nîzê kampan yanî pir dengê wan yanî nîzîkî kampa tên derdorên wan yanî em dizanin dixwazin wê siyaseta li Efrînê çawa pêk anîn xelkê wirê koçber kirin Dema êrîş gundewara dikirin, dixwazin xelk metirsî çê bikin vek vekşên ji we gunda derkefin pir û nefs û eynî wê tiştî dike. Xelk lê mecbûrtî yanî maye ji ber ku hêviyê wan li vegerên Efrînê bin ji ber ku wê metirsiyê belkî hêzên navdewletî kanibin daxwazê koçbera bikin ku vê şer û pevçûn hinekî lawaz bibin ew aramî hinek çê bibe heta xelk wanibe ciyana xwe berdewam. Ev ev cihên ku têne topbarankirin ya jî bombabarankirin xelk li wan deran mane yên ku mane kî ne? Xelkê du deverna niha taybet em zanin dorpêçkirina herêmê Şehba bi giştî ji alîkî dewleta Sûriyê ve ji alî din ve jî hev êrîş ji alên Tirkiye û hêzên çekdar derdora Til Rifetê yanî gundewarê Til Rifet ew bajarokê Til Rifet rojane li ser wê êrîş hene. Xelk rixmî wê jî yanî di wê cihê xwe de mane. Koçberî heta niha tune ye, ji zehmetî dikişînin rastî gî dikin lê ema koçberî tune ye ji ber wê em gundewarên bênê ew gundê bênê gundê ênê ev gundewarê Şêrawa ne aqîbê hev dever wir jî niha êrîş herû ser wir çêdibin. Aliyê Şehbe, Semûqa, Serda Şehbe, Şealê Neyrabiyê wê deverna yanî hinkî xelkê koçberê Efrînê ne û li kêleka wan xelkê resen ê herêma Şehba bi raydarê me ê li vê deverê mane yanî niha yanî derdora 150 hezar kes koçber û xelkê resen ê di devera Şehba û gundewarê Şêrawa ciyan dikin lê di vê derê de yanî metirsî herû çêdibin xelk ditirsin êrîş bibin ew Tirkiye heger operasyonekê bike xelk ji wê tirsê ê berê xwe ku dabin. Aha, çûn û hatina heye yan jî rê hemû girtine li wan deran? Rê niha berê ew herîn dorpêçkiriyê tenê kerîdorekî wê di navbera Helebê heye. Hew jî we dît belkî vê raporê we jî belkî behs kirin tewa hev milîşiyatê Şîî ê li Nublê rê qut kirin li hemberî wê rê din niha navbera Ehdas û Helebê vekirine dîsa Yanî zehmetî ser xelkê me dikin hew firqa çaran yanî yanî teserufetê wan ney baş li hember xelkê me yanî reşwet û tiştî dihana jî li ser xelkê zehf dikin lê dîsa jî yanî tenê hew rêya dervayê wê rêyê jî tune ye. Çiq ev cihên ku têne toparankirin kak Îbrahîm çiqas dûrî we ne? Yani ne ne ji me dûrin yani tab kamp jî û gunda were din jî ha babîna Rifat û kampên yani serdem a ew vegerê ê vegerê pir nêzîk e yani mabîna Rifat û em kanî bêjin yani 4-5 kîlometr ne maberê serdemê û derê va yani Rifat ne ne kêmtirî 10 kîlometr sed şehba ji me de yani xet nazar em dibêjin yani derdor 10 kîlometre hen tinen yanî pir caran nêzîkî ew dikevin kefergarê zler nêzîkî kampê yanî kîlometrek du kîlometre hen tinen e. Gelekî nêzîk e. Baş e şehîd birîndar hene di van topbaranên wê herêmê de? Hev di alê sevîla dan welatîk birîndar hebî berî rojan bîstî mehê dem êrîş kirine û alî din jî Di alî sivîlan de tu ew çênebûne yanî çênebûne. Lê alî leşkerî ê di rejîmê Sûriyê em dizanin di alî Mer'enaz û Keştehar û deverê din ên wê di derdora Tirifetê jî çêbîn hewt ê di leşkerî hebîn. Eme ê di sivîl hinkî metirsî xelk pir zehmetîn dernakevin yanî metirsî wan berê ji ber ku sê komkujî çêbîn serê wan xelk pir tirsiye ji ber wê jî naxwazin yanî heta kanin tedbîrê xwe dikin parastina xwe dikin dernekevin. Gelekî spas Îbrahîm Şêxo berdevkê Rêkxistina Mafên Mirovan li Efrînê ji herêma Şehaba bi min re bûyî.